Sibaha bi xêr guhdarê me yên hêja û delal, guhdarê Hêvî FM. Ez Jiyan Îlhan û hevkaram Hojîn Hadî em ê programa Spêdaya Hêvî FM ji we re pêşkêş bikin. Siba te bi xêr Jiyan, siba we bi xêr guhdarên Hêvî FM, siba we bi kêf û xweşî be. Guhdarên hêja, we ku em dizanin ku dem dema havînê ye, dibistan hatine girtin û zarok di malê de aciz dibin, her wiha bêhna dê û bavê wan teng dibe. Ji ber vê yekê ew carna berê xwe didin seyrangeha ji bo bêhna xwe vedin. Lê gelo çi erênî û neyênî yan jî îcabiyat û selbiyatê çûna van seyrangeha ye û rewşa va seyrangeha çawa ye? Em ê li ser vê mijarê biaxivin bi mêvanê me li stûdyo Endezyar Mehweş Şêxî wek welatî ji bajarê Qamişlo û birêz Îyad Ebdilkerîm rêvebirê seyrangeha Siyahê Cedîd. Lê berî ku em dest bi mijara xwe bikin hevkara me Zoya Ebdilrehman rapirsînek ji me re amade kiriye em bi hev re lê guhdar bikin. Navê min Hoşeng ez her fetragê tên Munteza, Munteza Siyahî. Rastî ye û cewê xweş e bes piştî îro de ca zaroka heyî li aliyê aîla de aliyê xorta gelkî xweş e û ji aliyê xedemat yanî xwarin gelkî xweş e bes tiştek heye îro stran bişî erebî datînin çikî kurdî danaynin ev mesele biçikî aciziyê çê dike. Navê min Enes e. Wextê ez têm vir ez gelkî bêhna xwe derdixim û ji xwe re dilîzim û çiqasî ma çiqasî xwarinê wan xweş. هو بشكل عام يعني المنتزهات هون بالقامشلي بتعرفي الظروف اللي صارت علينا بالحسكة بشكل عام مريحة الشعب مضياف الخدمات اللي موجودة بكل منتزهات كثير منيحة يعني بقدروا ان احنا ناس منكوبة او ناس نفسياتنا تعبانة وين ما نروح بنلاقي الترحيب وبنلاقي الراحة النفسية المنتزهات تمام خدماتها تمام الشعب مضياف شايفة غلا بالنسبة للمنتزهات شايفة غلا بالنسبة للأسعار هو استغلال أكيد يعني. المنتزه متميز دليل على ذلك في إقبال كبير على هالمنتزه كل أفراد العائلة ممكن يشوفوا الراحة بهالمنتزه لأنه الأطفال في عندها ألعاب ممكن تلعب. بالنسبة للمجموعة الثانية من العائلة أشعر أنه في جو اجتماعي مريح، كافة الأطياف موجودة، في رياحة بالجلسة، في هدوء. بالنسبة للخدمة اللي تقدم خلينا نكون يعني صريحين جدا في هالموضوع، ضمن الظروف الاقتصادية اللي عم بعيشها البلد، بلش البلد بحاجة لهالنوع من الخدمات اللي أسعارها مقبولة، وأنا أعتقد جازما أنه أحد الأسباب الرئيسية اللي تخلي الناس تجي لهون هي أنه هالموضوع هذا يراعي وضعه الاقتصادي، إلى جانب في مساحات شاسعة واسعة، في خضار، خدمة فيها تميز بهالظرف على حجم الناس الموجودين هون، لذلك الإقبال دليل نجاح على مؤشر واضح جدا في هالموضوع. ئەم تێن ئەف سیاحێ ئەم گەلکی لێ مرتاحن سەراحە کەژمەر و کەمەوقع ئەم گەلکی لێ مرتاحن و زارۆکێ مژی لێ مرتاحن بەس ئەم ژوات خوازن ئەلعاب ناژمەر بینن ژ بۆ زارۆکە هێلانن یعنی نە تشت مهم زارۆکە ئەنو ئانا المالێ مە هەنە ئەف تشت خوازن ژوار تشت نابینن و ئەو ئەلعابێ گۆبینن ژی تعدل وانەیێ ئەنو ئانا لعباک ئانینە کیژان ڕۆژا زارۆک دکەڤێنێ تعدل واتێ یعنی ژ تەرەفکێ گشت گران دبێ دکەڤن لازم تەوازن تێد هەبێ ئێ زارۆکن فێم ناکن نکارن ئەو ئالیکاریا خۆ بکەن خۆ تێد بمەشینن ژ ئالیێ خدمەتێ ئەسعار گەلکی باشن سەراحە خواردناوە پاقژە المەم قاتەنە ئێمە کێم زارۆکێ خۆ برن ڕەسەن ڕەفیان پەفچوون چێ بوو. يعني بشكل عام هي ما في متنفس وحيد بالمنطقة هي غير المنتزهات، يعني تيجي تم العائلة والأطفال خصوصا يعني إنه يلعبوا فيها، بس الملاحظ إنه بس الأسعار شوي مرتفعة، في خدمة كويسة بس لو في خدمة إنترنت الحديقة، حتى أنا طرحت الموضوع إنه يعني حطوا وايرلس عشان أكثر، الأطفال لازم يكون بقسم أكبر للأطفال، يعني تعرفي بهالظروف هاي الأطفال ما أي طلعة ولا فوتة، فلو يكون بقسم خاص وأكبر للأطفال إنه ألعاب أكثر من هيك، أو مثلا ألعاب إلكترونية ثانية اللي أعمارهم مراهقة أكثر من سن الطفولة، وبشكل عام كويسة يعني كمكان وكمساحة وكخدمة، لكن مثل ما حكيت لك إنه الأسعار شوية لازم يكون بمراعاة. إيه. Belê guhdarê me. Em spasiya hevkara xwe Zoya dikin ser vê rapirsînê û em ê car dî bi xêrhatina mêvanê xwe bikin. Di destpêkê de birêz Îyad, em dixwazin tu bi awayekî berfireh behsa Seyrangeha Siyahî li Cedîdê ji me re bike. Spas ji we re. Di destpêkê de gelekî spas ji Radya Hêvî re. Em pêviya serkeftinê ji we re dikin. Înşallah di rojê pêşî de stêrek be di ezmanê ragihandina kurdî de. Spas ji we re. Nisbet ji seyrangeha me re ev e deh sal ev seyrangeh heye, Siyahî Cedîd. Lê bes ev du sal em bi rê ve dibin vê seyrangehê. Ji xwe sê qism di seyrangeha me de hene. Ewa qismek ya a herî palkêş cêlê stokê zarokan e û bêhtir jî iqbala xelkê li ser ji ber vî qismê hanê ye. Wekî din jî qismê xorta li halê xwe ye û qismê malbatî jî cuda ye ji wan e. Heta ji me tê em gelekî herîs in ku tiştekî new'î be, tiştekî gelekî qenc be em biqedimînin ji miletê xwe re. Dimîne di talî de raya xelkê ew teqîm dikin tiştê ku em diqedimînin. Lê di baweriya me de heta ji me tê em tiştekî heris yanî çi xwarin be yan ayskrîma em diqedimînin ya ergîlê ku em diqedimînin yanî heta ji me tê em dihewilîn ku tiştekî gelekî baş teqdîm bikin. Belê birêz Îyad, hûn çawa dibînin ev hatina kesên yan iqbala xelkê ser mizeyrangeha çêdibe? Evaya ji xwe li cem me cihê rehetiyê ye. Bi rastî di vê fetra talî de piçkî metirsîn jî heye. Yanî bi rastî mesûlî ye jî. Erê xelk tên û nahiya aborî ji me re gelekî baş e. Lê di nefsa deqê de li cem me cihê metirsiyê jî ji ber tecemuek çêdibe. Em îtîbar dikin ku selameta vê xelkê ji me tê xwestin. Ji ber wilo jî hirsik gelekî em datînin ku hayê me ji tiştên xerab çêbibin di hundirê me û em bin sebebê wê nayê. Belê birêz Mehweş em pêncem te. Hûn dirin seyrangehê her heftiyê hûn çi qeysî dirin û çi sedema çûna wan î seyrangehê yî? Belê destpêkê di roj baş ji we re ez gelkî spasiya we dikim ser pêşwaziya min di vê bernameyê de. Bi rastî ji ber ku karê me heye şeş roja di ji heftiyê piraniya wê de em her roja îniyê em dirin seyrangeha. Em dirin ji ber ku yanî bêhna me ro teng dibe di hundirê malê de yek aciz dirij xwe re xelkê dibîne li cîkî rûnê rûdinê şînayî lê heye wilo yanî xweştir e rûniştina wilo. Belê hûn xizmeta ku li seyrangehê tê qedimandin hûn çawa dibînin? Niha ez ê bi giştî li ser seyrangeha biştexilim ne li ser a siyahî. Ne gelekî ne ne wilo zêde yanî ew tiştê ku pir baş e hene ê baş in û hene ê ku xidmeta wan ne gelekî yanî cudayî di navbêna deverkê û deverek din de. Belê birêz Îyad, dikare hinekî behs bike iqsamê we yan beşên win ê malbatî, ê xorta, ê gênca wilo hinkî bînî ser ziman? Baş e wek me anî ser ziman sê beş hene li cem me. Beşik jê ê lîstokê zarokan e û beşik jî yê xortan e û beşik yê malbatî ne. Bêhtir bi rastî yanî bêhtir iqbal tê li ser seyrangehê di beşê malbatî de û tewecuhek li cem me jî heye wek rêveberiya seyrangehê nû îtîna gelekî bi wî qismî bêhtir bibe ji ber ku zarok jî di eynî wî qismî de bêhtir tên û ji me re gelekî giring e ku zarok bên û kêfxweş bin. Piçekî ev ev dexta li ser wana yan li ser malbatê wana bêhna wana derkeve. Belê birêz, hejmara van seyrangeha di bajarê Qamişlo giyayê çi astê ku pêdêviyên van kesan bi cih bînê? Di baweriya min de ez dibêjim yê ana li ser kar in seyrangeh dora şeşan e. Yanî ekîd wê îqbal gelek li ser wana hebin wek xwişka me jî anî ser ziman. Rast e belkî yek ji yekî bêtir be ew jî netîca tiştê ku diqedimîne ew rêveberiya ku ser wê wê seyrangehê disekine. Di talî de jî kîja seyrangeh be wek min got teqyîm dimîne ji xelkê re tiştê ku diqedimîne tiştê ku yanî ew teqyîm dimîne ji xelkê re bi rastî. Belê birêz Îyad, wek te got ev du sal seyrangeha te vebûye. Îsal gelkî hatina xelkê hebû yan jî par? Îtîbar îsal gelê Hesekê jî hatine vir. Îsal hebû iqbal yan par? Belê. Bi rastî îsal bêhtir hebû iqbal lê bes ne bi tenê ji ber xelkê me yê ku ji Hesekê vê taliyê hatin di bûyerê wê talî de çi kar yek dest pê bike rêveberiya wê na bike heta talî wê ne illeh wê tiştik kêm jê hebin. Di sala yekê de par bû me vekir 2014 kêmanî gelek hebûn. Heta ji me hat me dest xwe danî ser wa kêmaniya. Ji ber wilo îsal jî îqbal bêhtir hebû. Di di fetra talî de ji xwe xelkê me yê Hesekê ku hatin bêhtir dîse kar bêhtir bû. Lê dîse wek min got tirsa me jî wek rêveberiya seyrangehê bêhtir bû ji ber. Yanî terora li dora me û xelkê ku hatin û hatin girtin yanî mixabin ne li seyrangehê li dora wê ne hatin girtin xelk Fe ji bo wilo tirsa me jî bêhtir e lê îqbal îsal bêhtir e. Ji ber me heta ji me hat me destê xwe danî ser tiştê kêm li cem me par. Lê wextê kîja saetê de hûn seyran deriyê xwe li ber xelkê vedikin? Belê, deriyê xwe em vedikin saet şeşê êvarî em vedikin. Dimîne heta ku ku mêvanê me hebin yanî dimîne heta taliya şevê saet yeke di doye heta ku mêvan hebin. Belê birêz Mehoş, tu wek welatiyan tu dirê berê xwe di seyrangeha, tu dirê kîja beşî? Tu beşê malbatî ferz dike û yan jî tu dirê tevlî hev? Na, piraniya cara em dirin, em dirin beşê malbatî. Ji ber ku yek dire van ciya tenê here nexweş e. Xweşbûna yê wexta ku tu here malek din merivê te bin yan hevalê te bin û pavdûr herin û li cîkî wilo rûnên wê xweştir be. Û gelo ku em çûn ev beşên tevlîhev wê çi astengiyê wan di wir de hene? Beşê tevlîhev tune ne li seyrangehê me yanî wek ana berêz got a wî yanî du beş in dikar bêje. Beşê zaroka ew ya lîstok lê hene û lê çîk dibin û beşek heye ê malbata ye ê aîlata û beşê din cê ê ku lê li maça dinerin ê xorta yanî ergîlê û van tişta vedixwin û li maça dinerin. Ev beşê wilo tevlîhev tune ne di seyrangehê yanî ê bajarê me de. Belê birêz Mehweş, wexta hûn dirin beşê malbatî, zarok dibin wek cihê aciziyê ji we re yan jî hûn kêfxweş dibin ku hûn dibînin ev zarok bêhna xwe vedidin li seyrangehê? Bi rastî ev tişta ya cuda ye navbêna seyrangehekê û a din de. Seyrangeh wexta ku fire bi lîstok tê de bêtir bin, zarok hemû dirin bi aliyê lîstoka de dilîzin, tu wan nabîne. Lê wexta ku teng be lîstok tê de tune bin, zarok wê herin û bên, herin û bên, yanî ê mero bin ya ê xelkin din bin na bi rastî dipicê aciziyê. Yanî yek dirin van ciya, piraniya xelkê ku zarokê wan hene, dirin van ciya ji bo zarokê xwe yanî ne ji bo xwe. Dirin bêhna zarokê xwe fire dikin, dirin ji bo bilîzin. Hûn razî ne li ser xizmeta seyrangeha ku hûn dirênê û ser xwarina wê, ser nirxên wê? Min berê got, cudayî navbêna seyrangehekê û seyrangehek din de. Hinek jê hene baş in û hinek jê hene ne gelekî. Bes ew xizmeta ku tu bêjî ku gelekî baş e, ne a tune ye. Hîna negîhayê ew ew cê wilo û gelekî bilind bi, xizmeta wan gelekî baş bi. Lê li gor bajarê me û li gor miletê me dikare bêje qebûl e. Li ser nirxan, nirx aneka ew buha ne. Bes li gor nirxê hemû tiştî tu li dora xwe dinere aneka bê nirx çawa bûne. Na, tu ner nirxê seyrangehê me hîna cê erêniyên yanî tu kar bêje baş in. Ne ew ê gelekî buha ne. Lê di vir de ez dixwazim ser xalekê ez diyar bikim. Gerek wexta lîstê dixin destê mero de gerek ew lîste nirx li kêleka xwarina û van çîka hatibe nivîsandin. Ji bo yek zanîbe bê wê wê çi bixwaze. Her her kesek û îmkaniyatî wî şiklek in. Gerek nirx hebin ji bo ew zanîbe bê wê çi bixwaze, ji bo wexta here fatorê bide îmkanî heye. Meselen tişt nabixwaze di fikra wî de qey wê nehf qeysî bilind be, bilind derkeve, têkeve mewqifekî de yanî nexweş be. Gerek ev ev tiştê han tenê bê diyarkirin an jî yanî ser nirxa be her yek û li gor îmkaniyatê xwe dirivanciya û tiştê li gor îmkaniyatê xwe dixwaze û nirx na bi şekil am ez bêm qey baş in li gor nirxê ê ku yanî li dora me ne. Belê birêz Eyad, dikare ji me re bêjin û çi astengiyê we hene derbarî pêdekirina pêdiviyên yan hewcedarê seyrangehê? Ana li cem el seyrangehê tasnîa me bera heger em bêjin yanî mehellî ye di hundirê wê nade me'melek biçûçik heye ya eyskirîmê yanî tasnîa me mehellî ye. Mewadê ewelî wek dibêje yanî peyde dibe li sûkê ti ti astengî jêr tune ne. Di vê xalê jî ez bes dixwazim diyar bikim bi îtîbar em tasnîa dikin bo wilo jî belkî es'ar yanî gelekî em ha jê hene yanî em ne ji derve tînin. Tasnî ya me ye. Em ji bo wilo jî esarê me piçkî meqbûl in. Wek xwişka me got, ew rast e gerek ser lîsteyê wana hebin nirx û ê me ez dibêjim hene yanî ji bo em neke wê îhraca ku em ji xelkê re bikin. Fe nirx hene ser lîsteyê me û. Belê birêz, tu wek rêveberê Seyrangeha Siyahî Cedîd, di nerîna xwe de tungiyan kîja astê ku hûn bi pêdiviyên xelkê we bi cih kirine? Ê wellahî ne wek min got yanî çi kar bi yek madam tu karekî dike ille wê kêmanî jî hebin û ille tu tê kevşaştiya dijî. Heta ji me tê em rojane ser mulahezat ew tiştê ku çêdibin bi me re em disekinin ji bo ku em karibin xelkê xwe razî bikin tiştê kêm em dest xwe deyn ser rojane em li ser va tişta disekinin yanî. Belê birêz Îyad, kesî pispor heye ku ser paqijiya xwarinê disekine yan jî ser lîstikê zaroka ku kesî ku ha zaroka hebe heye li cem wer seyrangehê? Li cem me heye yanî beşê zaroka me danî yekî ji karkerê ê seyrangehê me daniye ji bo ha ji zaroka hebe bes wekî din dîsê yanî kesê Fosfor bisekinê li ser xwarinê yan tiştê ku em teqdîm dikin ji deyr vê seyrangehê tune ye yanî tenê zatî ye em hayê me jê heye em muraqebe dikin yanî. Belê gelek kes hene ku gelkî tên seyrangehê yanî meselen di heftiyê de du cara tên. Derfet heye ku ji war wek pilêtên beşdariyê yan jî bitaqet îştîrak ji war çêkin. Yanî di baweriya me de ti ti mişkile wê tune bê yanî ji xwe kesên ku timî tên seyrangehê teamulek xas bi wan ar heye û tiştê ji me tên bêhtir diqedimînin lê ku bê xwestin em amade ne jê re ti mişkile. Belê birêz me weş ev kombûnê ku di seyrangeha çêdibin nabe cihê metirsiyê ji were wexta ku kesên xerîb tên yan jî ev tecemehatê çêdibin. Belê çawa ji xwe ev Tiştaya gelekî ê me tirsîn wexta me diricîkî û dihêlitin ne rawestiyayî wexta tu rûniştî bi. Civat cê yanî armanc ji bo teqînekê ji bo tiştekî wilo gelek cara kesin derbas dibin wilo tu ne mirtahe wexta tu li wan dineri. Belkî yanî ev tiştaya jî li ba wan tune bi lê gelek cara me ditirsi. Tu cara ku ez rabûm ser xwe ji bo em herin malê Dibe demek dereng tu dibîne xelk gelekî yanî tên gelkî cuda ne di nav hevdû de ne wilo yek piçikî ditirse radibe ser xwe dibêje ez ê herim çêtir e teqînek tiştek çêbibe ev tişta cê min tirsînê helbet cê min tirsînê. Belê tu weke ku kesek di herdem de dirê seyrangeha nerîna te çi ye? Pêwîst e ku çi ye ku parastina va seyrangeha bikin? Ev tiştaya ez bêm qey nayê xwestin ji ji xwediyê seyrangeha an jî ji rêveberê wê. Ez bêm qey tê xwestin ji kesên ku xwe kirine rêveber li ser deverê. Evaya ji wan tê xwestin gerek parastina van ciya bikin. Weko parastina ciyên din dikin ev ciyana bêtir pêwîst e ku bên parastin ji ber ku ev cihana zarok lê hene, malbatin bi temamî tênê lê rûdinên gerek hayê wan ji vê xalê hebe. Birêz Îyad, weko me rapirsînê guhdar kir, yek ji welatiyan ku stran hertim erebî ne. Gelo kesî pispor heye ser strana disekine û hemû ezwaqa razî dikin? Bi rastî ser strana bi taybet ez nizanim yanî biraderê ku mudaxele kir ser ser çi esasî yanî mudaxela xwe kiriye ew raya wî nayê. Lê bes ser strana bi taybet bi rastî ez bi xwe li ser disekinim û ez gelekî jî harîs im yanî ku ku ez bişekirînim ji ber bi rastî li Cemel Qamişlo jî em kurd in, birayê me yê mesîhî jî hene her wiha ereb jî hene. Fe di cê wilo am de mero mecbûr e heme xelkê razî bike yanî ne rengek tenê min nedîtiye yanî belkî rengek ji rengekî bêhtir be lê bes em Çekilînin yanî van tişt. Dîsa jî wek Omer Lapirsînê guhdar kir, kes ji van xelka ku em dawa ku hûn cihê zaroka, cihê lîstikên zaroka berfirehtir bikin. Gelo di pêşerojê di we raman kirî hûn vî tiştî bikin? Cihê lîstokê zaroka rast e, piçekî teng e lê dîsê yanî ew lîstokê li cem me ne ew lîstokê pir in. Ew bi xwe seyrangeh e jî yanî ne hedîqet elabî ya melahî ye ew ev aya beşeke di hundirê seyrangehê de. Lê di pêşeroşê de em em karin fire bikin û tiştna zêdetir jî bînin. Belê birêz e wek ku em çûn şarederiya bajarê Qamişlo me ji wa pirsî me got kî ser va seyrangeha disekine û kî parastina wa dike. Hûn wek rêveberê seyrangeha Siyahîl Celîl hûn parastinê di bin siya şarederiyê dikin yan jî parastina wa bi xwe bi xwe ye? Na, parastina me zatî ye. Kesek ji ji dervî karkerê vê sêrangehê parastinê nake. Me telîmatê xwe dane wek rêveberiya vê sêrangehê. Bi rastî yanî selameta xelkê ji me re gelekî giring e. Ji ber wilo jî me tehdîd kiriye di hundirê seyrangehê de sê karker in ê ku hişyar in yanî ji tiştê wilo re heger Xwedê neke tiştek tar çêbû dîsa xasten di dema talî de piştî xelkê me yê Hesekê. Belê birêz, gelo ev kesên karkerê di hundirê seyrangehê muehel in ku parastina va kesa bikin? Ekîd ne kesên pispor in, lê bes tiştê di nav destê me de ev e, dimîne wek xwişka me got bi rastî yanî mesela parastinê tiştê ji me tê ana ê me zatî ye yanî ana ez nizanim hinek din jî wilo yanî ev sîstem heye li cem wa tune ye a mişkila mezin ku tune be yanî ku sîstema zatî jî li cem wana tune be ew cihê mişkilê yî. Lê bes bi şekilkî am yanî parastin bi rastî ne ji me tê xwestin. Em ê me bi hersekî zêde ye yanî em diqedimînin bes. Û ekîd ne muehel bijî ê ku ê ku me daniye ser. Birêz Îyad, wextê ku we seyrangeh yan we dest pê kir birêveberiya seyrangehê ruxsat ji we hat xwestin? Na, tu ruxsat nehatiye xwestin ji me. Lê birêz yanî ev 10 sal û ev seyrangeh vekirî û ev du salê te di rêveberiya vê seyrangehê dike. Çi wilo astengî hatine pêşiya te heta niha? Çi metirsî bûyî cihê metirsiyê ji we re? Ji kîja xalê de ye? Ji xalên ku ev kombûna va kesan seyrangehê çêdibe. Yanî hûn çi derbarî di peşerojê de çi yanî pêwîst e ku hûn bikin? Ana ev e 10 sal rast e bes ev metirsiya çêbûye ev e çar sal yan sê sal û vir de bêhtir çêbûye wek ku min got şerê Tîrorê li derdora me ye. Evaya bêhtir cê metirsiyê û cê nexweşiyê li cem li cem me û cem miletê me tevayî. Mesela parastinê bizat divê di vê xala hanê de yan di vê dema hanê de tiştekî gelekî giring e û em bi hêvî ne di rojê bê de bi şekilkî posfor ya bi şekilkî ceddî li ser bê sekinandin ji kesê wek xwişka me got kesên ku îro rêveberiya vê mantîqê dikin û. Belê birêz timî na ku bi wer derbas bûne ku we meselen astengî mişkile di orta di xorta çêbû pirsgirêk di orta di xorta çêbû yan jî hûn yanî we bang li esayîşa kir gelek caran timî na ku bi wer derbas bûn. E rast e Yanî derbas bûn berî 10 roja 15 roja bû belkî hatin gotin ji me re yanî di rêveberiya seyrangehê de nû kesek wilo lê şek in yanî wê çawa. Wiha derbas bû hundir yanî. Bi rastî me me bala xwe dayê wilo ne gelekî bi rast e ne cê rehetiyê bû. Em bi esayîşa riştexilî yanî tiştekî tebîî ye. Em bi wan riştexilîn û hatin. Ew birin alî derket tiştekî tebîî tiştek pêr tune ye. Û berî ev mînakek ya di dua jî berî sê roje yan çar roje dîsî ji dervî ji dervî seyrangehê li derdora wêna dîsî me tiştekî wilo yanî sê xort bûn ewana ebeden ne ne yanî rehetî bi car kir tune bû dîsî em bi esayîşa re ştexilîn û hatin ew girtin û fe'len di nav ehlê mixabin yanî di nav miletê me yê Hesekê hatibûn û ew girtin derketin xeliya Li gor ku esayîşê got derketin xeliyakî DAIŞ. Belê birêz me hoş wexta ku tu diriva seyrangeha tiştê wilo herî xweş yî ku wilo bala te dikişîne çi ye? Bi rastî tiştê herî xweş şînayî ku li dora me ro hebe ku av hebe gurê wan hene av jê derdikeve hên kayikê dide rewşa hewa li dora me ro ev tiştaya gelekî xweş e civat tu ji xwe re xelkê dibîne bêhna te fire dibe tu hinka ji mervê xwe an hevalê xwe win dirin li vî cî rûdinên û ji xwe re win diştexilin evaya yanî tiştin pir xweş in di van cîya de me roj bo vî tiştî yanî me ro dir van cihê hanî. Birêz Îyad ti têkilî di orta û şarederiyê çêbû ku we tiştek ji wan xwest we meselen komîte ji wan xwestin yan jî we komîteyên çavdêriyê ku bên seyrangehê we tiştek ji wan xwest ti têkilî di orta we wa çêbû? Bi rastî me me ji wan nexwestiye yanî ji ber gerek e her yek bi erkê xwe rabe, wacibê xwe rabe ne em ê bixwazin ji kesî gerek her yek ji me Ew bi erkê xwe rabû zanibe çî wacibatî ne û pê rabe. Belê birêz Îyad, pêşerojê de yanî hûn naxwazin têkiliya di navbera şarederiya Qamişlo çêkin, hûn kesin pispor bînin li vê derya bisekinînin, hay ji wa ji milet hebe, miletê şiyar bike, ev dem dema şoreşê em derbas dibin, yanî ji bo ku em nebin mînak ji xeyrî xwe re û di komkujî çêbin tiştê wilo di hundirê seyrangeha de hûn yanî pêşerojê de nafikirin têkilîn lo çêbin. Ew tu yanî ti mişkile li cem me tune ku em tîkiliyê bi şarederiyê re bikin yan em bixwazin. Kesin ji wana kesin posfor deynin ji bo parastina xelkê. Lê bes gelek carî em dibînin tên dewriyatê esayîşa yan dewriyatê ê xey wekî din jî yanî tu dî seyrangeha me di mentiqakê de yê yanî dikare bê muşterek e. Ew dewriyatê tên jî bi rastî gelek carî bi rengê xwe yî ku tên gelek carî dibi cê nexweşiyê li cem xelkê yanî xelk qeleq bêhtir bi war çêdibe. Taban ev qeleqa hanê ji rengê ku ew dewriyat tên û pê disekinin yanî ne ji ber tiştekî. Belê birêz Mehweş em dixwazin tu biçekî behsa paqijîya seyrangeha ji me re bike. Çilo tu dibîne? Ana bi giştî seyrangehê bajarê me ê Qamişlo na paqijiya wan em karin bêjin baş e di astek baş de ye. Lê di vir de ez ê piçkî rexnê li wan bikim. Em ana di rewşekê de ne bi rastî yani derman kêm bûne ji ber rewşa ku em tê de dijîn gelek nexweşî derdikevin bi taybetî di nav zaroka de. Karin ew tiştin din bikin ji bo paqijiya xwe zêde bikin di vî warî de. Wek ana mesela ice cream tînin di zibdiyê ê qizêz de ne û kevçî pê re ne. Karin bikin êlek û bê avêtin. Wê wilo paqijtir bijî ji wê xelkê ku ê dixwe jî wê bêtir wê rawestiyayî bi wê mitemin bin û tiştê ku dixwe ew zanibê ku paqij in. Wê ji zarokar baş bi, ji tenduristiya xelkê ku tên wê çêtir bi û ez bêm qey wê ji wan re jî rehettir bi ji ber tê avêtin yanî nayê şiştin. Ev tişta ez bêm wê çêtir bi. Belkî piçkî wilo nirxa zêde bikin bes ji aliyê tenduristiyê re ez bêm wê çêtir bi. Yanî ez karim bêjim ez yek im ji xelkê ku ez dirim ez kevçî bi xwe dibim. Ez bi wan kevçiyê ku sêr çi qeysî paqij bin jî ez lê dibînim paqij in. Hinek xelk didin klîneksê paqij dikin. Ê min ez kevçî bi xwe dibim. Ez ne rawestiyayî ez ne mitemin im wexta ku ez dixwim. Di vî warî de ku zêde bikin ji alî xwarinê de Piraniya xwarinê got yanî gotên pêşwazîkirin di çîkê de di seyrangehê de tiştê şewandîne biraştîne. Tu nizanî bê paqij in yan ne paqij in. Lê tu nikar tekez bikî jî bê ev goştê goxistine vê xwarinê de berî gotê biraştin gelo Gelo bi çi awayî bû? Gelo çawa bû? Gelo ev ferûcê ku tê de ne ê bûzgirtî ne yan jî ê ê din in? Ev tiştaya jî dihêle mero ber bi xwarinin din here. Yanî tu pîtza dixwaze tu sanibê pîtza penêr e, tiştin dûrî nexweşiyan e. Ema xwarinê goşt kêm mero dixwaze û bi rastî em çi cara min xwarinê goşt xwestiye ez poşman bûme. Ez poşman bûme li ser çi ez dixwim ez nerawestiyayî me ez dihisim goşt ne ê paqij e ferûcê gotê di ê bûzgirtî ne ji tamê mero re xuyanê dike. Ev jî xalek li ser wan gelek gerek ew çareser bikin. Belê birêz ev cureyên vê xwarinê li va seyrangeha li gorî daxwaziya we hene? Wek miletê me yanî miletê bajarê Qamişlo em ne ew miletê ku here birincê bixwe li xwaringeha an jî mehşiya li xwaringeha bixwe. Miletê me wexta dir xwaringeha jêr bê te çi xwest ya wê ji te re bê kebab û ya wê ji te re wê bê fast food. Yanî ya wê wê pîtza bixwaze û hamburger ji zarokan û ev tiştana an jî wê kebaba bixwe. Tiştê di lîsteyê wan de mewcûd in e ez karim bêjim. Li gor daxwaziyê xelkê ne ev in tiştê ku xelk dixwazin wexta ku dirin xwaringeha. Hine xelkek di bajarê me de ez karim tekez bikim ser vî tiştî ku dibê wele zê hem xwarinê zê zê kibê bixwim wele zê mihşiya bixwim wele ev tişta ya di di nav miletê me de tune yî. Wexta dirin xwaringeha ev tiştê li ser lîstê ne ew in ê ku ew li gor daxwaza wan yanî ez bêm qey bes in yanî tiştê ku di lîsteyê wan de ne Hew ew in ê ku xelk. Belê mamost birêz Îyad. Carna gelek xelk rexna dikin dibê ku tiştê ku lîstê de haytî danîn hin ji wa tune ne. Hûn ê pêşerojê di ser vê tiştî bisekinin hûn ê çi bikin ji bo vî tiştî? Baş spas. Tiştê ku di lîstê me de ez li ser seyrangeha me de diaxivim. Tiştê di lîstê de bi temamî hene yanî tune bana me dan esasen me danedixist lîstê. Lê tiştik heye yanî gelek carî yanî sedif ye meselen tiştik jê qelemek jê yan di do netîca yanî eçqa ku çê dibe xilas dibe yanî bes ev ne mana wê na ku tune ye yanî tiştê di lîsteyê de giştik heye mewcûd di seyrangehê de bes gelek carî wek min got yanî xasten di taliya şixul de xilas dibe rengek jê ev e hew yanî. Û ji bo paqijiya seyrangehê hûn amade ne her tim hûn ê rexneyên mamoste Mehweş bi eyn îtîbar bibin yan jî? Nê xwişka me Mehweş cihê dilxweşiyê ye û heqê wê naye ev tiştê ku em bi rastî ser disekinin. Belkî metirsîn li cem xelkê çê dibin û evaya tiştekî tebîî ye heqê wan nayê jî. Lê bes tiştê ku got jî mesela nû nû di di sêniyê seferî de bên qedimadin ew jî belkî piçkî ne maqûl be yanî hûn zanin rewşa ku ku mentiqe gişt tê derbas dibe yanî mewad gelekî kêm in bi rastî ne mesela es'ara wê bêhtir ser me bikelife û wilo bi zelalî rast e belkî tiştekî wilo tê dihebe bes ne ev sebeban talî ye heta ji me tê dîsa em li ser disekinin mesela paqijiyê û gelekî jî ev heqê me yî teban û heqê xelkê yî jî ku rexna bikin û yanî nexweşiya xwe jî. Lê belê guhdarê me vê awayî giyan dawiya xeleka xwe. Lê belê em bi dawî bikin em dixwazin hûn gotina dawî ji me re bêjin. Kerem bike birêz Mehwez. Belê gotina dawî ez dixwazim bêjim ev seyrangehê ku li bajarê me hene tev hemû îcabiyatê wan û selbiyatê wan dimînin ew belkî cihê ku tenê mane ê ku xelk piçkî dirênê bêhna xwe fire dikin. Pêwîstî ke ji xelkê re ku ev tiştana hebin û gerek bêtir bibin ji bo ku entasyon li ser van devera jî kêm bibe gerek bêtir bibin ne tenê şeş seyrangeh ji bajarekî fire wek bajarê Qamişlo tev hemû penaber û hemû xelkên ku ketinê yê jî ne tenê şeş seyrangeh hebin gerek bêtir bibin. Ji alîkî din jî gerek hebin xelkê ku çavê wan li ser van seyrangeha bi binerin bê ka çi gelo çi xalin ê cê nerazîbûnê ne li ba xelkê van xala çareser bikin. Lê dimînin tiştekî baş e. Ez serkeftinê bi rastî ez ji van seyrangeha re ez dixwazim. Ez dixwazim hîntir pêşkevin bigihên astekê pir pêşketî bi. Ji xwe wek me anî ziman berî ana dîsî çi kar yek bike di çi di çi astê de bi ille wê kêmaniyê wê nahebin. Madem ti kar dike wê kêmanî jî hebin wê şaştî jî hebin. Dîsî heta ji me tê em em ê destê xwe Deynin ser va kêmaniya, ser va şaştiya ji bo em rehetîkê li cem miletê xwe bixuliqînin. Di dawî de jî ez gelekî spasiya we dikim Radya Hêvî FM û bi hêviya serkeftinê di pêşerojê de û spas ji we re. Belê spas birêz Mehweş û spas birêz Îyad guhdarên hêja em gihan dawiya saeta xwe yekem ji bernameya spêdeya Hêvî FM.